Birêz Emar dema te xweş be. Hazirtiyên ku we kirine ji bona kê agirekî pêkan li herêmê bi taybetî li derdora Kobanê neyê vêxistin yan jî pê nekeve ji xwe. We çi amadekarî kirine ji bo vê yekê? Ez Emarê Haçikê me, ez 15 sale şifêrê etfoyî me. Serçavê me. Me hezretê xwe kiriye, em çar etfoyî ne, ê Kobanî. Em sift jin e û cihaz in sevî erdê alemê û genimê alemê. Em hazir in 24 saeto. Û kîja reqemê me me bela kirî miqateyê Furat Kamil û miqateyê Furat jî 20 etfoyî ne. Kobanî tenê çar in, dor Kobanî jî teqrîben dorê 16 ne. Erê her mesela nahiyekê, her ewekê, her meclisekê itfayake sekîn ye û em hazir in sebî genimê alemê, meselen ceyê alemê, mûsimê alemê 24 saeto em amade ne ji miletê xwe re. Berê birêz Emar we reqemê xwe telîfonê ji bona kê rewşên muhtemel gi derkevin we reqemê xwe telîfonê li ku belav kirin? Li ser li kwî de cîkî fermî ji bo heme milet êdî we bizanîbe, we nas bike, çawa têkiliyên bi we re deyne. Me reqemê xwe ser WhatsApp kabel vera kirî, Xeliyet il Ezmê me kamil bela kirî, li gunda bela kirî, li nahiya bela kirî, li milet bela kirî û me kîdekê reqemê xwe bela kirî û reqemê me jî berê cem milet gihê. Em ne niha em teqrîben 15 sane vî karî dikin. Ev reqemê min jî deh sane min rê. Kobanî û dor Kobanî heta Sirînê de gî reqemê me nas dikin û 24 saeto jî itfayê me tijî û em hazir in. Bes eweke me ji milet hê quwetê ku ar çêdibe bira hem şî rê itfayî din. Meselen em darine arekî rê kê yanî rê zehmetî heta em ishafê lê dixin heta em dixwazin çiqasa itfayî xwe zû gênim gînê seyterê ser dike. Bes ku genim jî fere bû yanî şinê itfayekê 20 itfayî pê nikanin û xasten mentiqê me yê Kobanî Gîg genimî av ye. Ji Kobanî de bigire heta miqateyê serê tewê serê kanî wana gî gîg gî av ye. Vir de jî heta Şexler gî av ye. Belê ew zeviyên avî bi çi avê av danin? Bi bîra, bi Firat, bi çi ava Firatê av danin? Agahiyên te qet di vê derbarê de hene? Na gî bîra, gî avê bîran e. Belê. Gî avê bîran e. Ferat kêm e cem, Ferat tune ne cem e. Gî avê bîran e. Û bîrê me jî teqrîben 100, 120 mîtro, 140 mîtro, 130 mîtro. Erê gî mêrika gî bîra av dane. Belê. Yanî mêrika em ter bêm ta pêşî û talî xwe gî kirine vê erdane ne. Belê. Ji bilî erebe û alavên we yî agirkujê tîmên we, endamên we Belav bûne li ser kolanên sereke, li ser riyên dirêj yên ku gi zeviyên avî hene, belav bûne tîmên we? Ê me em niha çar itfayî Kobanî em hazir 24 saeta. Mesela niha Til Xezal itfayê xwe ye. Taşlûkê itfayê xwe ye. Qelê Şêxler Şêxler itfayê xwe ye. Û serînê itfayê xwe ye ku binêre ku mesela niha li Til Xezalê ku arî pir bê itfayeke tenê. Xeberê didê me ser WhatsAppê me grûpî me itfaya ye. Dibê heval meselen xwe megînin em înqaz dikin. Em cîda yanî sê deqa çar deqa em deh kîlometre xwe dikin em darin wan yardim dikin. Ku arî hindik bê ewna seytere dikin. Ku arî pir bê xeberê digînê me em Kobanî darine wan. Darine wê yekê em înqaz dikin. Saet xweş destê we sax be. Belê em bi mijarek din ve girê bidin ji bona kê parastina zeviyan. Beriya ji xwe ev demeke mijara me ya herî sereke stasyona gundê Şêxler ya avê ye. Ku ev ya bi rastî jî bûye pirsgirêkek di nava xelkê Kobanê hemiyan de. Qet hûn di vê derbarê de di peydakirina avê de zehmetiyan dibînin? Erê av Kobanî, bîrê Kobanî avê xwe gî daket. Na Kobanî meneleke tenê mayî cî em avê dikin êkê. Teqrîben em darin disekinin yanî ave kêm e. Kobanî çi bîr hebû gî daket yanî me çiqî bîrê xwe. Yeke me tenê behrî maye ew jî em pênc şeş itfayî ser in. Yanî merhelê me avê kêm e. Şêxler jî 25 kîlometre dûr e me. Em nikarin were avê dikin. Ku mesela niha ku arek bi erdekê dikeve em darin vedimirînin mesela gundan em nêne Kobanî. Em xwedî êrd re dibên Mesela mubaşir me re motorê vê dixe em li wirekê avê xwe tije dikin û cî de darine arî xwe. Mesela me ez xwe şifêrê etfoyî me, me genimek vemira, genimekî dî ar pê dikeve em nême Kobanê avê nakimêkê. Li wî gundî mubaşir Xwedê ji milet razî be. Me re vê dixin etfoyî me tije dike û em tabe dikin karî xwe. Belê birêz Emer beriya ku geste bikim mêvan dema ku min têkilî bi ekîba me yê Kobanê re danî gotin birêz Emar Kesayetekî kevn e ku di vî karî di kar dike. Tecrûbê wî hene. Her wiha ez bawer im kurê te jî vê xebata han dike. Hetanî gog rûyê xwe şewitiye ji ber agir dema ku dema ku agir hewl daye vemirîne. Hinekî behsa kurte çîroka xwe ji me re bike ji dema ku te dest bi vî karî kiriye. Te çima dest bi vî karî kir bi taybet û kîjan sal bû? Ez vî karî 20 sal ne dikime. Kurê min Mirad Şixulya heft salî heyt salî. Eynî çikî zehmetî hebû min kurê xwe kir va kara ez ho bime miletî xwe, gelî xwe, genimî xwe bo ewê xwe enqaz bikim ez. Niha meselen bîra bîra mesela zarî dikevine bîra bana min dikin divê emarê haçikê yanî çi Ê min rihî bi fîdekarî vî miletî ye. Ez xizmeta miletê xwe dikim. Teqrîben 20 sal ne zêdetir ez şifêrê etfoyî me. 20 sal ne va etfoya dest min de xenca min kes nojê. Aniha ez û kurî xwe em dojin. Sala çînê war malekê ket kurê min xwe da ser cer kurî min da fecirî kurî min di meha misteşfê de bû kê bimiro. Elhamdulillah kurê min vegirê nona berê bû. Aniha sala çînê şêxler genim ar pê ket. Çeta qurşîn avêt qurşînê hariq. Ez çûm muqabilê ez vedimirim me çeta qurşîna davê min e. Îtfayê min jî çûnê qurşîna qurşînek di dest sê gilê ketin min genimê xwe vemir û ez hatim li Şêxler genimê me. Belê saeta te xweş mala te ava ji bo vî karê hêja. Ez karê xwe dikim. Te poşman bûyî ku ev 20 sal tu vî karî dikî? Erê. Na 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 ez bil'eks heta yanî ez sax im ez kê şifêrê îtfayî me ku ez tiştek bûm jî kurê min şûnê min e. Erê. Binê bavê min şifêrê îtfayî bû Kobanî. Dûra ez dûra kurê me em xizmeta miletê xwe dikin. Û Kobanî jî merûf e ajitinê min çito ez miletê înqaz dikim çito genim ya na ar û ar û silê xwe ye mamoste. Ar çitoy ne mesela ku ar pê ket genim çû lazim e tu paşî ra neyêkê. Ê min eteke min heye. Ez pêşî lê dibirim. Ku te ar qut kir pêşî, îdina yanî kêlek direktor karin vemirînin, karin xwedî erda çiwala vemirînin. Ku te pêşî êr qut kir, qediya ar disekine. Sal çînî ar kobanî ket, çel şimil gerimî li pêşî bû. Şimilek vîdo li cem min e. Hevalê min ne sebî hevalê, hevalê min newêre xwe ar 20 mître radibe. Ez çûm pêşî sekirî, pêşî sekirî min ar qut kir, kêlek xwe vemirî. Ê min eteke min ez darim pêşî êr qut dikim. Yanî ez ez û îtfaî em xwe dikire nêv êr. Vîdo jî cem hene û sire jî cem hene. Alemê teswîr kirî ku ez çito pêş êr disekirim êr êr qut dikim. Te ar qut kir yên dina kêlekê direktor wek dî direktor newêre xwe serdin. Arî pir e 20 mître re dibe. Arî bi mewsî arî genim genimî mesel mîtrokê. Ku ez pêşî qut dikim kêlek û kî bê konê vemirine. Yanî lazim e îtfaî pêşî qut kê. Belê birêz Amar. Te pêşî qut nekir ar fere dibe. Fere bû jî Rast wê demê kes dikare xwe li ber bigire. Belê ji bona kê ji ber gota qala çîrokên xwe kirin em dixwazin vê yekê ji te nas bikin. Bi rastî jî balkêş e. Çîrokek herî wilo balkêş got bîra te dimaye bi êş gote di van 20 salan de dîtiye çi çîrok bû? Tê tê bîra te kîjan ro bû yan jî kîjan bûyer bû? Mamoste ji tu Tekrar îade bike. Belê, ez dixwazim tu behsa çîroka herî bi êş, dîmenê herî bi êş gotê êşiya ji ber wê yê agir kîjan ro bû, kîjan bûyer bû, di kîjan salê de bû. Wisa tu ji me re behsa bûyera herî bi êş bike. Ji ber ku te qala 20 sala dike kar û xebatê te yê şewatê. 2007 de 2007 de min çû vatfa Islam kir, min li perwende şeş meha kir. Şeş meha çito ajnî bikim, çito mesela cerra niha ar carekê dikeve pêş min ez natirsim. Ez zanim çito vemirinim, çito miletî înqaz bikî. Wê salê ciyakî Kobanî ar pê ket, min teqrîben sû heft zarî înqaz kirin. Erê ji arî pir û ji ewê pir. Yanî Tecrübeyê min e pir e. Yanî niha bîro, bîro ez xwe berdimê ki em edatê min hebe ez kom bîro û birê min jî û ez jî me zorî bîro çel mîtroyî de bîrê xerozê me derxist ji Kobanî me xwe min qîskek derxist teqrîben dorê 13 sala berê emrî min mewalîdê min 77 e emrî min 47 sal e. Me me qîzik ji Qoşlî gundê Xerbî Kobanî Qoşlî bin çel mîtroyî de me derxist Erê, xwediya qîzik baxşîşe me kir, me got na, em berê zewicî ne. Erê, di meha li erdê parsî me de nema. Bîrî teng bû, xwar bû. Qîzikê avdan dikir, weka şemitî kete bîrê. A me qîzik saxî derxist wê çaxê min. Belê, saeta we xweş destê te sax be. Destpêkê dema te me behsa telîfona û reqema kir, me got hûn çawa belav dikirin, bi rastî min ê pêşniyarek kiriba ku hûn li ser ragihandinên bi awayekî fermî reqemê xwe belav bikin. Lê diyar e te hatiye naskirin di nava xelkê Kobanê de êdî pêwîstî bi vê yekê nake. Yek ji endamên ekîba agirkujê ya Kobanê Emar Hacim gelek gelek spas mala te ava ji bo va xebatê we yî hêja.